Bayekî çiyayên bilind Bayekî zalim dibe zond ji bilindahiya ezmanê şîn Hilmekî hênik dixwaze serbezî av ji kaniyê diherike ber bigin ve av ji kaniyê dilopên çiyê bebe di nav kevir û latan ve dibeze Wekî sîya bayê jorîn dileze vexwar ji wê hava zelal min vexwar li ser birînên brutal Şifa dilê min ê birîndar Hêviya jiyanê anî bê demsala bihar çîmen û mêr xemîne gundê me çîmen û mêr xweşî gane dilê me xemla çîmenê sosin û binefşin reng û birînên wan dilê min geşin bedewiya çîmenê bedewiya deştê bedewiya kulîlkan ve bê dema geçtê keskuşîn û zer û sor hemû rengin mîna stêrkên ezmanê şevê rengin xortên gundê me xortên simbêl re